Merheba heval Leyla Guven me roniya ser me fere fere xweşhal im. Me ey roja we te we gîşte hevalan tebrîk kişim. Me me we te fere fere îftixar kem ke te saqeze kerdî te serokapû zûtir azad bûd. Heval Leyla heval Leyla arezûyê selametî era te. Deremat me enin ke zûtir zût xaso bît. Heval Leyla me serokapu fere fere dûst derem delem era fere teng e. Arezû derem ke serokapu li zindan azad bû ta biçime baxçê sêr sêr maçê bikim. Heval me heval Leyla me Min û xanevadem qol dey min ke tawe li gişte gerîlayê li gişte merdom û li li yeko mubareze bikey min û cûrê te qevî bi min ta Serokapû azad bikey min ta Kurdistanîş azad. Ronyas, ez qurbanê çavê te me. Te ji min re peyam şandî, ez gelek gelek spas dikim. Rast e em bi ser ketin tevayê hevala bi hezara însan gotin bes êdî ji bin destê re, bes êdî ji tecrîdê re. Niha tecrîda li ser Birêz Ocalan rabû. Em gelekî kêfxweş in. Ema ev dengê te yê xweş ji min re her tim bû moral, ji min re bû coş. Ez çavê te maç dikim. Ez hêvî dikim ku em ê rojekê werin cem hev di, em ê hevdu hembêz bikin. Ez niha li nexweşxanê me, ez tedawî dibim, ez baş bibim şunda em ê dîsa bi hev re bipeyîn. Xwe baş binêre, silav û hurmet ji tevahî malbata te re û hevalê te re.